Bi boneya yekemîn salvegera damezrandina xwe ekîpa Orkîd mezintirîn tabloya hunerî li ser asta herêmê li ser dîwarekî xêz kirin. Orkîd tabloya xwe di bin navê Dest bi dest ber bi aştiyê ve di heyama 32 demjimêran de li ser rêya Qamişlo Amûdê xêz kir. Rûbera tabloyê 352 metrekap e û di xêzkirina wê tabloyê de 100 endamên Orkîd beşdar bûn. Orkîd ev tablo bi salvegera damezrandina xwe re diyarî bajarê xwe kir û berpirsên wê ekîpê gotin tabloya wan nameyên aştiyê dide pêş. Em weke ekîba Orkêd bi nêzhatina damezrandina ekîba Orkêd re me xwest em vê tabloya hunerî ya di bin navê Dest bi dest ber bi aştiyê ve diyarî bajarê xwe bikin. Dixwazim bibêjim ku ev tabloya me 32 saetan dewam kir heta ku me bi dawî kir. Ji xwe ev tablo bi xwe re nameyên aştî û aramiya herêmê tîne. اللوحة هاي تحمل معها رسائل السلام. Tabloyeke bi hecmê xwe pir mezin e û bi wateya xwe jî pir giran e. Bi slogana ku dest bi dest ber bi aşîtiyê de û bi salvegera wan jî ya yekem jî ez serkeftinê ji wan dixwazim, li wan pîroz dikim.